be here. Hevdem li gel nîşêdana fîlmê Avatar li sînemayên cîhanê qonaxeka nû ya teknolojiya 3D an sêdûrî dest pê dike û digete televîzyon û kompûterên malan. Kompaniya Expand ya baregeh li Los Angeles yekem kompaniya berhemhênera berçavên taybet e li Welatên Yekgirtî ji bo dîtina fîlmên 3D û niha kar dike ji bo berhemînana screenên taybet ji bo dîtina fîlmên 3D li mal û sînemaya. Maria Costeria rêvebera giştiya kompaniya Expand û dibêjit kompaniya wê dixwaze ku berçavên taybetên 3D'ên kompaniya Expand bigehine hemî malan ji bo berê xwe dana televîzyon û fîlma û bikarînana kompûterê. Your own pair, not like as a sunglasses that you can Ew wear. dibêjit ez basê her berçavekê nakim. Bi berçavên kompaniya me tu di berê xwe dê televîzyonê û zarok li çavên xwe dikin dema bi kompûterê lariya dikin û tu dê berçavên xwe bê sînemayê li gel xwe. Ez basê berçavekê dikim ku tu berdewamî bikar tînî. Kompaniya Panasonic ya elektronî pêşbînî dike ku televîzyona 3D li 5 heta 10 salên dî bi awayekê fireh belav bibe. Û her wiha pêşbînî tête kirin li 10 heta 15 salê dî tu bişê berê xwe bidê fîlm û televîzyonên 3D bê bikarînana berçavên taybet. Guhdarên hêja ev raporta li Dengê Amerîka hat pêşkêş kirin.